Bi Xwedê tişt tune ye. Tişt li Dirbêsiyê tune ye. Va îro 6-7 rojê me em dero tên Dirbêsiyê, em dero tên milet wek berên û giş çîk dikin. Hema tiştek li ser va telefona şikê dibihîzin û hema direvin. Kî wilo dike? Ev ev zehran mehranan an û xwediyê van motoran û qey ji derve telefon ji war tên û tehdîd ji war tên. Giş derew û giş derew in. Tişt tune ye. Va em li malê xwe ne û em dero tên û em karê xwe dikin û Resna xwe bikin heya rok ji xwîna me hebe. Heya rok ji emrê me hebe. Ma me dê tim û tim birevin me bispêrin çete û dijmin e. Em de jî erda xwe bernadin. Em elimî ne. Teqênî teqênî bera yek carî be. Bi rastî wa wek îşaetekê bela bûyî di nav milet de wa wek tirsekê wek jir dê gotin zu'rekê ketî nav wan tirsekê wa in û wê dîs dewleta dagirker dewleta Tirk êrîşekê bibe bi ev çeteyê xwe bi ev murtezeqê ê gopê re alîkar in û wê êrîşekê bînin ser bajarê Dirbêsiyê ser Ebûrasên Zirgan. Bi rastî ev tiştê han bêguman tê bengeh jêr tune yanî tê esas jêr tune yê ji berî ku ev dijminê ê Kurd dijminê ê ku Kurda û ev dewleta Tirk jî siyasetek wê bi diriya istixbarata jêr Tê gotin jî Tabûr el Xamis in û ev tiştê han bela bikin di nav xelkê tirsek çêbibe, hereke tevger bisekine in û kes nikare yanî bercewendiyê wan bi vî tiştê han hene bi rastî. Ew berî ku çi şerî dest pê bike dewleta Tirk ew istixbaratê xwe ridûd fi'lê ê milet nas dike. Ka ino va em ê êrîş bikin ya ka bê ev milet çawa dike, haziriyê wê çi ne, ka bê çiro dike in û Ji bo tevgera wan zanibû ser vî esasî êrîşê xwe berdewam dike yanî her tim. Yanî gerek ke milet em ke milet em vî tiştê han em li ber bisekinin. Û jêr herbek nefsî yanî ey dewlet xuta ku şerekî tînin ser dewletek din û em em li dîrokê jî vegerin gelek bajar ketin berî ku dagirker derbasî bêne yanî nefsiyen şeba wê înhîzam bû înhiyar bû berî ku Meselen artêş ew cêş ku derbasî wê bibin. Bi rastî ji me tê xwestin ku em giş destek bin, ku em li ber van înşaeta han bisekinin, ku em karibin yanî em ti ehemiyetê ti tiştekî nedênê û ku em giş destek bin û em karibin bi hêzê xwe re jî yek bin û em parastina vî bajarî bikin heya ku kesek ji me bimîne. Tiştê îro diro li li bajarê Dirbêsiyê çê dibe yek jê televizyona rejîmê bû û hedef jê belbelê di orta bajar de çêke bêhile baje xelkê ji bajarê xwe derkevin. Lê rewşa Dirbêsiyê baş e û xelk tirs bi wan re heye lê kêş Dirbêsiyê derneket bi rastî. Û di talî de yanî ev ev tişt ê jê mustefîd nîzam e, dewleta Tirk e ev e.